اريد شباك تلفون. Em niha li Semsûrê ne, Adiyamanê ne. Em ê bi Fevzî Qonaç re xeber din. Fevzî Qonaç dom e û serokê Komela Saziya Doman ya Adiyamanê ye jî. Keko tu bi xêr hatî. Xêr li be, Xwedê xêrê bide, sağ olasın. Derbasî be ewilî. Çok şükür, Xwedê te razî be. Niha halê we çi ye, rewşa we çi ye? Halê me hûn dibînin ber çava ye. Xwedê yani depremek anî em depremzede ne, em li xaniyê xedem reviyan derve çadira de ne. Xwedê cardin pêşe ummeta Muhammed pêşe me jî neke inşallah. Ber çava ye, rezilliği ye. Xwedê çêke, Xwedê dorike Şamê. Keko xanî we xisar dît yan nedît? Ya hinek xeşar dîtin, hinek xirab bûn, hinek saxlam bûn. Em ê ku gî xisar bûn nabe. Hinekî derva man, hinekî saxlam in, hinekî xesar dîtin, hinekî tam hesarlî ne, hinekî axir hesarlî ne. Durum var yani em niha çi bikin? Em niha şu anda çaresiz in. Em çadira de ne hele dike zaman çi pêşa me ke em ê jî nizanin. Navin bi êla xwe vê derê ne ne? Erê. Ew in hemû eqreba pismam in. Hemû bira gî em aqreba ne gî bira ne pismam in ê vira. Tabî nifûsa me ser dehe hezare ye ê Adiyamanê ê domê me ê vir. Tenê li Semsûrê? Erê ê Semsûrê ê îlça navê ê Semsûrê tenê dehe hezare ye. Belkî hûn çûn li Yeşilyurtê hene, li Fatî Mahalesî hene çadirê me, Malazgirtê, Kayalixê, li Warlixê, Qarepinarê. Avaya kampa me en çûçik e. Bira tîza sed merî heye, sed nifûse ye. Vana ê ayla min in. Yani em gî aile ne, gî em merizê hev in. Vana ê birayê min in, pismamê min in, me anî vir. Yani kampê me yê mezin li mehelê dinê ne. Keko we pêş de çi kar dikir? Yani we şuxulê we çi bû? Şuxulê me irgatçılık ye. Yani mevsimlik işçi ye. Terin fındıka, terin mişmişa, terin şeker pancarî. Biharê terin heya son biharê li derva dişxulin, irgatlixiyê dikin. Zivistanê jî tên ew perê ku qezemiş dikin, işte îhtiyacî xwe pê dibînin, vir dixwin. Başka yani devlet dairesî de li ti işî nakin yani sadece tek meslek irgatlık e. We heta niha hûn zivistana li vir bûn, havîna we çû û devra dişixulîn. Dêja dema ku hûn diçûn malê we hebûn, we eşya xwe, kelmelê xwe, amûrê xwe dadinî mal hûn diçûn. Niha mala we jî xisar dîtiye. Hûn ê car din bikaribin bi dilekî rehet biçin wê derê. Yanî pirik malê xwe tune ne, pirik kiracî ne. Yanî %80 kiracî ne, %20 malê xwe ne. Yanî va wextê eynî ê kiracî jî wextê em çûne derva xanî kirê dikirin, malê xwe xanî de dîştin. Ê niha ê kiracî jî xanî xirab bûn, ê xanî xeyî jî xirab bûn, ev gî tev bûne yek. Ê niha em niha zaman çi göstermiş ki em nizanin niha pev em gî derva man, pir xanî me xirab bûn. Ê ser xe jî gî hesarlî ne, me newêre têkeviyê. Pêşî jî îş hat. Yani mecbûr ku em ê herin bişxulin ku em neşxulin jî em nikarin van gede zarûka em xwedî bikin. Em nizanin düşünmüştüm artık ku devlet ku dest bavêjiyê ku em artık imkanê xe em çawa bikin em nizanin. Yani bîna gava min gotî zaman dike göstermiş ki em çi bikin. Yani em dikarin vê tiştê bêjin hûn heta niha nîv koçber bûn malê ku hûn tê de kirê de dijiyan xisar dîtin îdî hûn yekser koçber bûn. Erê erê em eyn anha ferqa me koçber e tine bûne koçber. Xanî tine bû tu koçberî. Niha berî tîja en azindan yani kanî çiqa tire bû me kirê dikir. Ê kirê jî neman vira. Gik xirab bûn. Ê xanî xeyî jî zatî pir hesar dîtin. Me nikare têkevê rûnê. Ew min dibînim ber çava ye zatî îcabê ku ev bikim nabe. Xwedê dorike şalê, xwedê çêke şalê. Yani em çi bibên yani beklentiyê me li dewletê heye. Dewlet ku va deşt navîze va îşa gî qarîban in. Kesê zengîn nav me de tune. Ê zengîn îşê xwe vir jî tune ye. Ê zengîn gî çûn. Gî çûn, gî çûn dişariyê. Yani Adiyamanê de feqîr man. Ew feqîrana jî em in. Yani yerlisi Adiyaman ji kes neman. Derfeta we tune kom biçin. He, erê. Baş. Xwedê selametiya we bide. Sabi Xwedê te razî be. Sabi ê te ca. Me rewşa domên Semsûrê bi Kekê Feyzî re xeber da. Kekê Feyzî wiha dibêje, dibê em ewilî nîv koçmen bûn. Piştî vî erdhejê êdî xaniyê me jî çûn em yekser koçber in. Em ê bi bûyerê din dîsa li hemberê we bin vê qasî bi xatirê we.